Dembaş guhdarvanên hêja ya Radyoya Dengê Gel, ez Şîmal Nagîhan bi xelekek nû ya bernameya Xwebûn li pêşberê we nim. Guhdarvanên hêja di çend xelekên derbasbûyî de em li ser arkeolojiya jin sekinî bûn, bi dirêjahiya dîrokê heya roja îro li ser nasnameya jin çi siyaset û çi polîtîka hatine meşandin me ji we re vegotin. Di vê xelekê xwe de em dixwazin li ser çar operasyonên ku Rêber Apo tîne ser ziman ku li ser nasnameya jin hatiye meşandin, dixwazin vê mijarê bi mêvanê xwe re Birêz Bihar Awrîn re, endamê Akademiya Jineolojî re nîqaş bikin. Em gelek spasiya we dikin ku hûn tevlî bernameya me bûn. Gelek spas dikim. Heval Bihar, niha ev her çar operasyonên ku Rêber Apo qala wî dike, hûn dikarin yanî yek bi yek çi ne û hûn dikarin wana çawa şirove bikin? Belê bêguman mijarekî dîrokî yanî kokên wê yê îdeolojîk siyasî heye. Rêbertî di parêznama xwe de dema behsa çar operasyonên ku li ser esas vê bi vê avayî pênase dike dibêje li ser nasnama jinê ji aliyê hişmendiya mêr çar operasyon hatiye kirin. Esas vê binavkirin wekî operasyon jî yanî hem dijayetî nîşan dide hem şer wekî şerekî îdeolojîk e ku li hemberî jinê tê kirin. Yanî ev mijarên ku bi hezaran sal hatiye meşandin û bi avayekî nasnama jinê hatiye avakirin. Yanî jintiya ku hatiye avakirin mirov dikare bêje. Ji bo jî esas pênasekirina nasnama jin ya ku hatiye avakirin û di berdewamiyê wê de têkoşîna ku em vê nasnama ku hatiye yanî çêkirin em biruxînin û nasnama jinê ya rastî derxînin holê. Ji xwe yekem operasyona ku Rêbertî behsa wê dike dibêje jin weke kolê malê hatiye binavkirin. Bêguman ev jî mijarekî pir girîng e. Yanî kesayeta jinê tenê di çarçeve mal de pênasekirin. Helbet ev jî girêdayê çarçeva taybet e. Yanî em dibêjin herêma taybet ku wê jî weke mal weke em dibêjin mal e. Ji bo jinê hatiye pênasekirin. Kolê malê bi vî avayî ye ku erkê jinê, nasnama jinê, heta biyolojiya jinê tenê di çarçeva malê de hatiye pênasekirin. Jina ku zarok çêdike, jina ku pêwîstiyê zayendî yê mêr dabîn dike û di encam de jî tenê di çarçeva mal de erkê wê hatiye meşandin. Her wiha dayiktî jî weke rolekî yanî esas li ser nasnama jinê hatiye meşandin. Helbet ev jî pêvajoyekî derbas kir. Yanî di guhertin û veguhertinên serdeman de pêşketina em bêjin ol ku berê wê jî em dikarin bêjin ew ên rivayetên mîtolojî piştî wê derbazî serdema ol dibe piştî wê felsefe û di encam de di pêvajoya modernîta sermayedayî de û bi pêşketina şoreşa sinetî de pir guhertin û veguhertin di yanî mal malbat û malê de hatiye pêşkêşkirin ew jî dibe sedem ku erkê jinê jî were guhertin ema di esas de ev yanî nasname her hatiye parastin tenê şikil hatiye guhertin. Niha em dibêjin yanî di pêşketinên dîrokê de malbat her tim weke formekî nebûye helbet. Ê niha di sîstema modernîta sermayedarî re her hewl tê dayîn ku forma malbata dendik weke malba weke formekî gerdûnî nîşan bidin. Halbûkî ki şêvazê malbatê destpêkê ne weke malbata dendik bû. Şêvazê malbatê berfireh bû ku di wir de em bêjin hem civakîbûn li derdorê jinê hatiye meşandin. Her ku diçe yanê rast di modernîta sermayedayê de pir qala mafê jinê tê kirin, dibêjin jin gihîştiye azadiya xwe ema esasen bibînin êrîşekî îdeolojîk û siyasetên neoliberal dibe sedem ku yanî heman rol were parastin tenê bi awayekî nerm tê meşandin. Ji bo wê jî yekemîn operasyon ew ku di nasnama jinê yan em bêjin erkê jinê di çarçeva civakê de tenê sînordar dike malbatê. Halbûkî ku di pêşketinê dîrokê de rol jin rolekî girîng di civakîbûnê de lêstine ji xwe heta civakîbûn li derdorê jinê hatiye pêşkêşkirin. Ji bo wê jî ev bêguman mijarekî girîng e. Em hem kokê vekolin wekî dibêjin çawa we destpêka bernameyê jî bas kir yanî dema em behsa arkeolojiya jinê dikin esas em dixwazin bigihîjin kokê vê. Yanî mesela ferqa arkeolojî û bi dîrokê re çi ye? Arkeolojî ew e ku tu ji niha ve yanî tu yanî vedigerî kokê û dîrokê ji berê ve tê îro. Ji bo jî bêguman ev mijar ev têgînên ku Rêbertî bas kirî xwedî girîngiyekî yanî mezin in. Ji bo jî divê hem guftûgû serwer kirin hem jî em bizanin ku kolê malê bi çi avayî hatiye avakirin. Ji xwe ya din ev jî mijarekî heman girêdayê operasyona yekê me jinê weke amûrê seksê yanî amûrê ku tenê jin wekî objeyekî yanî wekî tiştekî hatiye dîtin ku bi vê avayî jî her tim yanî bedena jinê jî wekî tiştekî heram yan tiştekî ku wekî şerm hatiye pênasekirin. Mesela eger bibînin yek ji milên têkoşînên jinan di salên dawî de ew ku bedena jinê yanî ne tiştekî wekî şermê yan ewekî mesela ev tişt bûye sedem ku pir cara tecavuzê ku tê kirin ya mesela destdirêjiyê ku ser jinê tê kirin bi vê behanê tê kirin ku erê yanî bedena jinê wekî tiştekî yanî bal dikişîne. Ji bo wê jî milekî têkoşîna jina her tim ew bûye ku bedena jinê aîdê jinê ye yanî û mijarên bi vî rengî. Helbet di herî zêde herî zêde di ol de yanî bandora ol ser vê nêzîkatî hebûye ku mesela her tim jina baş jina baş ew ku her tim di aliyê seksî yan di aliyên zayendî de di xizmeta hevjînê xwe de be kengê mêr xasin amade be ku pêvendiyê zayendî çêbike û ev ne bi xwe re hîç ku tenê yanî Karê jinê ev be yanî bikar bi rehetiya mêr yan pêwîstiyê wê yê zandî pêk bîne. Helbet ev di çarçoveyekî teng de em dema bas dikin di çarçova malbata. Eger em bixwazin di çarçoveyekî berfireh de ew bikin niha herî zêde di pêvajoya modernîteya sermayedarî em dibînin ku mesela ev jî hema girêdayê ew ê ye yanî operasyonê sêwemînê ka em wisa qala wê bikin mesela Porn, pornografiyê ya kargerên cinsiyê ku bi vê avayî nas dikin. Heta firoştina laşê jinê wekî karekî dibînin. Ji bo jî ev ne hemû êrîşek in. Yanî êrîşekî her se hem ser bedena jinê hem li ser zayenda jinê. Ji bo wê mesela ev xeteriyên pir mezin bi xwe re hanî helbet. Yanî jin wekî amûrê seksualîteyê dîtin bûye sedem ku hem Jin nekaribin mafê wan yê ser bedena wan jî hebin. Ji xwe di van salê de vî de wekî ku min got yek ji ewên mijarên têkoşîna jina ew bû ku yanî li ser namûs, kuştinên namûsê yanî tecavuzên cinsî ku çêdibin bi vê behanê ku dibêjin erê jin cilê vekirî xwe kirine yan jin bedena xwe wisa dayîne derve ku bal dikişîne û bi vê avayî tecavuzê reva dikin. Ji bo tekoşînekî pir zêde di vê barî de heye. Ema yanî karaktera serdema ku em tê de jiyan dikin yanî belkî pir cara em ne ferqayî de bûn ema di esasa de aliyê îdeolojîk wekî vê wekî azadiya cinsî bi nav dikin. Ema di esas de azadiya cinsî bi navê vê ew ê têkiliyê desthilatdarî û ew ên têkiliyên zayendî pir girîng e. Ji bo wê gerem ew bikin yanî qala wê bikin. Mesela Rêbertî di mijarên meyla cinsî, seksualîte her tim dibêje. Dibêje meylên cinsî ya seksualîte di însan de mijarekî xwezayî ye yanî tiştekî xerîzî ye. Ema dema yanî ev meyl, ev seksualîte bibe mijarekî desthilatdariyê, bibe amûrekî desthilatdarî yan nimayişa desthilatdarî ev dibe yanî nexweşiyekî û di heman demê de dibe mijarekî desthilatdariyê ku em dibînin. Mesela eger bala we bikişîne di Yanî em dibêjin seneta pornografî ji ber êdî bûye wekî senetekî. Salane bi milyarda dolar dibe ewên yanî deremedên ku dikeve berîkên sîstemê û tenê ne ser jina de niha di van salê de vî de li ser zaroka jî li ser mêra jî eynî yanî esas eger em bala xwe bidinê karakter û îdeolojiya sîstema sermayedarî ew ku însan û her tiştî bike tişt yanî bike obje. Mesela di vir de ne tenê jin yanî di esasa her tişt yanî însan em bêjin wekî tişt dibe. Û sîstem bi her avayî dixwaze însana bike wek amûrekî çi tu wekî karger bî tu çi wekî jin bî tu çi wekî zarokê bî elbet ev ewekî bi vî avayî. Ê niha di serdemekî wisa de em jiyan dikin ku herî zêde herî zêde yanî hemû em bêjin ragihandin yan hemû dezgehên îdeolojîk yê sîstema sermayedarî bi avayekî yanî bi karhayîna jinê û yanî seksualîtê bi avayê sor dikin, tahrîk dikin. Êdî wisa bûye ku tu kîjan. Yanî beşê mêze dikî bi avayekî her tim ew ê laşê jinê pêş de yanî wekî amûrekî seksî. Eger em di qada propaganda û teblîgatê mêze bikin, mesela di teblîgata her tiştî em bêjin ji tiştên senetî, erebe û tiştên hemû her tiştî bi bedena jinê tê ew kirin. Ji bo wê jî ev jî yanî têkoşînekê bi rastî jî pir girîng e. Ê dema em Behsa yanî operasyon dikin helbet ev operasyon yanî bi salan hatiye ew kirin yanî wekî bêjin şikilgirtin û ji xwe îdeolojiyekê ke yanî hem di bingeha vê de em dibêjin hem hêlên dîrokî heye hem hêlên îdeolojîk heye û dersas de têkiliyên desthilatdarî bi van têkiliyana xurt dibe. Yanî mesela Em dibêjin yanî mesela çar îdeolojiyên ku sîstema sermayedarî xwe li ser ava kirî yek netewperestiyê, yek olperestiyê, yek zanistperestî ya din cinsiyetparêzî. Ema di esas di bingehê van hebiyan de zayendperestî ye. Zayendperestiya civakî. Ji bo wê jî mesela Rêbertî dema qala vê dike dibêje di bingehê hemû pirsgirêkên civakî de ev têkiliya jin û mêr heye. Ku li ser esasê têkiliyên serdestiya mêr û bindestiya jin û têkiliyên desthilatdarî ye û di bin ewê de jî nêzîkatiyên seksualîte ya meyla cinsî jî heman tişt heye. Yanî mêr pir cara bi riya têkiliyên zayendî ku bi jin re çêdike yanî qala hêza xwe dike û wê weke hêzekî dibîne ku Rêbertî pir mînakê wê jî dide. Ji bo wê jî ev mijarekî ne û ya din jî ku pir ez barim Wisa pêwendiyekî wan yê rasterast bi hev re heye hem wek amûrekî seksê yanî êdî bedena jinê bi her avayî tê firotin yanî mesela di hin welata de yanî fuhûş yan seneta porn êdî wisa bûye ku ji bo laşê jin qîmet danîne mesela ev ewekî yan heta niha di hinek deverê dinyayê de mesela Turîsta seksê pêşketî yanî hinek welat hinek cî weke cihên seksê hatine turîstînê yanî mesela li Taylandê ewekî heye. Welhasil yanî bi avayên cuda cuda ev tişt tên revakirin û belkî xeteriyekî herî mezin ku dem vê serdemê de jiyan dikin taybet xeteriyê ku li ser bedena jinê li ser nasnama jinê ev êrîşên ku em ew dikin Daha zêdetir bûye ku çawa Rêbertî dibêje em her roj bi avayên cuda, bi şiklên cuda vê hêrişê em dibînin mixabin. Û ya din jî meta yanî bedena jinê dema were pêşkêşkirin êdî bê qîmet dibe. Yanî bê qîmet dibe û weke tiştekî yanî kalayîbûyîn. Çawa ku min got di esas de karaktera modernîteya sermayedayê derveyî ku her însanî dike wekî tiştekî esas dike wek kalayekî. Êdî nirxê însan namîne. Nirxê însana bê wate dibîne. Yanî di warê ew ê de jî eger ez bixwazim pênaseyekî bikim di warê sosyolojîk de jî dibêjin yanî serdema ku em tê de jiyan dikin taybet serdema ji xwe biyanîbûyînê ye. Mesela Rêbertî jî pir care di parêznameyê xwe de bas kiriye. Di vê serdemê de her însanekî êdî watayê xwe winda dike. Yanî ew bi kêrbûna xwe. Mesela çawa Marx jî bas dike dibêje her karkerekî dema karê xwe berhemê xwe dibîne berhemê ku bi kêr e. Ê dema niha karkerekî dibîne ku bi xwe bûye ketî bin kontrola yanî karê xwe yanî ti kontrola wê ser karê wê bi xwe tune. Ji bo wê jî di esas de eger em bala xwe bidinê yanî sîstema modernîteya sermayedarî di pir bara de yanî hem di warê psîkolojîk hem di warê însanî hem di warê exlaqî de Texrîbatê pir mezin ser civaka me çêkiriye. Yani eger em bixwazin di hêlekî berfireh de jî em ew bikin û herî zêde herî zêde jin yanî jin bûye qurbaniyê vê tiştê. Mesela Rêbertî ev tişt bi rastî jî pênaseyekî pir baş ew kirê dibêje yanî koloniya herî destpêkê herî kevin yanî ev mijarekî bi rastî jî îdeolojîk e ku em eger Ew wê bikin yanî geneolojiya wê, tebarnasiya wê em bikin em bibînin ku bi rastî ji hemû girêdayê van operasyonê ku li ser jin hatiye kirin. Êniha yanî tiştbûyîn, objebûyîna jin jî herî zêde em vê serdemê de mesela em temaşe dikin. Heya berê derketina modernîteya sermayedariyê jî mesela Rolê jin bi rastî jî girîng bû yanî di civakê de. Yanî dibêjin merhala berê sermayedarî, berê modernîtê. Ê piştî pêşketina şoreşa senetî, derbasbûyîna. Kar ji malê derbasbûna wê bi fabrîqa êdî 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 ew nirxê jin keda jinê jî yanî hatiye binpêkirin û hemû yanî hemû îdeolojiyên desthilatdariyê dest bi destê hev danin ku jinê aliyê ew ê de aliyê hurmet aliyê em bêjin nasnama jinê cihê wê û cêgeh û pêgehê wê em bêjin wekî ew dibêjin di civakê de bê nirx were kirin. Yanî were di asta herî jêr yanî asta kalayîbûnê, metayîbûnê. Ji bo jî belkî di vê serdemê de herî zêde bin navê azadiyê de esas jin bê qîmet hatiye kirin. Belkî pir cara jin ne ferqa wê dane. Ewa mesela em herî zêde dibînin ku mesela heta di seneta mod yan tiştê ku jin xwe pê xaşik dikin yan operasyonên xaşikbûyînê ev ne hemû yani êrişên îdeolojîk in ku jinê tu bigihînî wê astê ku ji laşê xwe ji rûyê xwe nerazî bû û yanî ew bikin emeliyatên tecmîlê bikin. Ji bo ev ne hemû dibin wek ewekî yanî wekî em dibêjin wekî tiştekî kalayekî ev mijarekî pir girîng e. Û ya herî dawî ku ev jî bêguman xwedî bingehên dîrokî ne û operasyona dawî ku Rêbertî behs dike. Esas ev operasyon di hemû merhelên dîrokê de hatiye jiyankirin. Ema ez herî jor di vê serdemê ku em tê de jiyan dikin û em şahidin jî yanî tiştê ku em pê re rû bi rû ne hîs dikin, dibînin, tecrûbe dikin. Belkî em bi xwe ji pir cara va tiştana tecrûbe dikin û ne em wekî jin pê re biyanî nînin û em dibînin rasterast û çi bandorê xwe li ser civakê dike, li ser têkiliyên civakî dike, li ser malbatê dike em hemû vê tiştê dibînin. Û operasyona din ku ya ew jî belkî hemû operasyonê din yanî li ser vê esasê hatiye avakirin yanî bênirxkirina karê jinê, keda jinê. Mesela ev di hêlê aborî de mesela Rêbertî dema di parêznameyê xwe de beşê aborî de qala wê dike dibêje yanî aborîzan heta zanyar pizîşkên destpêşkê destpêkê jin in aslında. Yanî mesela em niha jî eger binêrin mesela dayîk di dabînkirina pêwîstiyê malê ya mesela bi avayekî çiqasî pirsgirêkê aborî hebe ema bi avayekî bikaribe va pirsgirêkana çareser bike rolekî pir girîng e. Ema yanî bi ruxmê wê jî eger em dasekî berfireh de vê mijarê mêze bikin yanî bênirxkirina keda jinê mesela em dema behsa zarokanînê dikin yan karê malê dikin helbet em vana wek tiştekî bênirx nabînin helbet însan çêkirin bi xwe ewekî karekî herî pîroz e. Ema mesela di sîstema modernîteya sermayedarî êdî ewqas vê tiştê teşwîq dikin êdî tiştekî bênirx hatiye dîtin. Yanî mesela zarok çêkirin bê îrada jinê, bê xwestekê jinê, bê ku mafê wê hebe hilbijêrî ku kengê amade ye di warê fîzîkî û psîkolojîk de ev esas bênirx dibe. Ji bo wê mesela heta karê malê, mesela karê malê esas yek ji têkoşînên femînîsta di van salê de vê ew bû ku dibêje ji bo karê malê ji pêwîst e em heqdestekî diyar bikin. Ji ber ev karê malê belkî rûtîn e ema di esas de dibe sedem ku ew kesê ku hemû ferdên nav malbatê bikarin li ser wê esasê karê derve bikin ew bikin. Ema dîsa jî karê malê bê nirx hatiye dîtin. Ji bo wê di hêlê aborî de jî mesela eger em bibînin belkî niha di van salê dawî de di encamê hin tekoşîna jin dastekî yanî xwesertiya wan ya aborî heye kar dikin. Ema dîsa jî di van salê dawî mesela hinekî ew ên îstatîstîk derketî bi ruxmê ku mesela jin û mêr eynî karê dikin yanî eynî karê dikin ema mesela heqdestê wan ji yê mêr kêmtir e ya mesela pir cara karê ku jin dikin bê bê nirx tê dîtin ya mesela hinekî dabeşiya kar heye mesela em bêjin hinek kar dibin wekî karê jinan e mesela wekî mamostetî wekî hemşîretî û vana bê nirx tên dîtin ema esas e yanî her tim jin çi dike bila bike û karê ku dike kedê ku dike bê nirx tê dîtin. Mînakê wê mesela Rêbertî di parêznameyê xwe de behsa mijarê ew kiriye dibêje sîstema sermayedayê esas dizê malê ye yanî. Em vê mijarê bi avayekî eşkere dibînin û ne tenê di şexsê jinê de mesela yanî esas ew e ku kedê însana bingehên civakî. Bêguman. Yanî kedê her karkerî, kedê her kesî bênirx dike. Yanî dibe. sedem ku însan ne xwediyê kedê xwe be. Eger yanî di di ewên di hevdîtinên Îmraliyê de jî Rêbertî dema dibîze ku kargerên demsalî heye yanî li Bakurê Kurdistanê ev ne yanî di serekî de qederekî jin diçin kar bikin qeza derbas bikin piraniya wan jiyana xwe dest din ku her bet ev niha jî hîn heye. Rêbertî ji vê karê ji vê ewê bûyerê pir aciz dibe. Dibêje ez pir aciz bûm ji vê tiştê. Ji bo wê mesela em yanî cewhera kar bênirx nabînin. Ema karê ku tu bi qasî keda xwe tu didî bênirx were dîtin bêguman ew dibe sedem ku îstîsmarek bibe. Yanî ji bedena jinê ji kedê jinê îstîsmar were kirin. Helbet ev tenê di pêvajoya modernîteya sermayedarî ne yanî di her derê de heye. Ji bo jî li ser vê esasê mesela em dema behsa xweseriya aborî dikin tenê ji bo ku di warê madî de jin xweser bin nîne esas. Esas ew e ku armanc ew e ku jin keda destê xwe yanî bibîne û bênirx neyê dîtin. Li hemberî van operasyonên ku tê kirin bêguman perspektîv û têzê me jî heye yanî wek jinolojî. Mesela em pir têzê me heye û em li ser vê esasê jî pêngavên emelî davêjin. Mesela em çima mesela ewqas behsa xwebûnê dikin? Yanî em dibêjin gerek jin bibe ya xwe. Mesela heta Rêbertî dema pênase dike dibêje gerek jin wisa bifikire ku bê xwedî ye û xwediyê wê tenê ew e. Êniha em dema behsa mesela bûyerên girêdayî namûsê dikin, tecawuzê dikin, destdirêjiyê dikin ku hemû li ser esasê van operasyonan tê kirin. Ji ber esas ev operasyon encama hişmendiyekê yanî tê kirin. Ji bo jî em xwebûn yanî esas têgînekî ku jin bigihîje vê merhelê ku ça bibe ya xwe yanî ça bibe xwedî îrade, ça bibe xwedî kar. Ev ne hemû perspektîvê me ne. Her wiha yanî heta di mijarên mesela hevjiyana azad de dema Rêbertî bas dike mesela girêdayî seksualîte ya mesela girêdayî mijarên zarokanînê dibêje. Di bingehê ewê de yanî nazariya hevjiyana azad de ew ku îradeyekî hebe yanî hurmetên du aliya hebe ku hem jin hem mêr bigihîjin wê qenaetê ku yanî rêzê wan hebe hemberî daxwazê wan. Mesela mînak heta di pêwendiyê zayendî de jî mesela dibêje gere jin yanî aliyê ruhî aliyê revayîn de amadegiya wê tiştekî wisa hebe ya mesela ji bo zarok çêkirinê jî yanî dibêje gere jin bi xwe biryar bide ji ber laşê wê ye ji bo wê biryar bide ku kengê zarokekî çêke çiqasî amadeyê wê ye. Her çend niha mesela cana di sîstemên dewletî de zext heye ku digere ewqas zarok çêkî taybet mesela dewletên weke Tirkiye, Îranê bi xwe diyar dikin yanî her jinekê çiqas zarok çê em hemberî wê ji pêwîstî bi têkoşînekê heye. Mesela van salê de vê têkoşîna ku ji bo ku mafê zarok ber xwe de birinê hebe yanî jin ew bikin her çend ew mijarên cuda ne ne di çarçêva nîqaşa me ye ema têkoşînekî pir zêde di hemû dinyayê de heye yanî. Ema tişta ku diyar e di kêleka têkoşîna ku heye yanî taybet mesela çi di astê rêxistinî de be çi di astê ferdî de be têkoşînekî xurt hemberî sermayedarî heye. Ema ger em vê ji bîr nekin çiqas têkoşîna jina xurt be her tim xefikekî sîstemê heye yanî bi awayekî dixwaze vê têkoşîna wan bi awayê lîberalîzekirina têkoşîna wan helandin di nav sîstema xwe de ger em baldar bin li hemberî va tiştana. Ji bo wê jî em dema behsa şoreşa jinê dikin, em qala têkoşîna jinê dikin ev tiştekî berdewam e. Hema kêliyekî jî ji hereket bisekinî êrîş her tim berdewam e. Ê niha em dema behsa şoreşa jin dikin taybet esas şoreşa jinê ew ku em rastiya van operasyonê ku li ser jinê hatiye avakirin, hatiye meşandin em ronî bikin ku esas ev çarçoveyekî xebatê jinolojî ye ji ber wekî zanista jinê. Em rastiya va operasyona derxin holê û di kêleka wê jî em bikaribin perspektîvê me hebe û em bikaribin ser esasê van perspektîvana bikaribin rêyên çareserî ji bo ku em bikaribin ji nû ve hem têkiliyekî nû yê ji nû mêr ava bikin hem nasnama jinê ya rastî derxîne holê. Ji bo jî Rêbertî dibêje heya heqîqeta jinê dernekeve holê em nikarin behsa. Heqîqeta civakê bikin. Yanî dibêje esas eger yanî mesela di mijarên lêkolînê de yan di mijarên tehqîqî de heya rastiya jinê em weke bingeh esas nekin em nikarin pirsgirêkê din çareser bikin. Ev bi rastî jî mijarekî pir girîng in. Eger yanî ev têkiliyên desthilatdarî ku her tim ser jin tê meşandin em çiqas jî qala şoreşekî civakî bikin. Eger ev têkiliyên desthilatdarî ku bi avayekî hem di warên zayendî û seksî, hem di warên aborî, hem di warên siyasî û civakî de neyên berterefkirin û têkoşînekî li dijî wê neyê kirin, em nikarin qala şoreşa jinê bikin. Ji bo wê jî em dema behsa şoreşa jinê dikin, bi rastî jî yanî şoreşekê hişmendî ye, şoreşekî çandî ye. Digere hinek çanda ava bikî. Çanda hurmetgirtin, çanda ku jin bibe xwedî biryar, xwedî îrade û ev mijarên pir girîng in. Ji bo wê jî di davî de mirov dikare bêje yanî bingehên hemû operasyonên ku li ser jin hatiye kirin yanî sîstema baviksalarî hezaran sal e heye. Ema çawa Rêbertî dibêje her tiştê ku hatiye avakirin dikare înşakirin, dikare were rûxandin jî. Êdî em dema behsa utopyaya jina dikin em gere yanî bibînin ku divê kaosa ku heye Yanî îmkana jiyanekê nû, têkiliyê nû heye. Ji bo wê jî ji bo vê hem îrade pêwîst e, hem hêvî pêwîst e, hem coş û heyecan pêwîst e ku em niha taybet di rastiya şoreşa jinê di Kurdistanê de em vê tiştê dibînin. Helbet em nikarin bêjin me pir tişt kiriye, hîna rêyekî dûr û dirêj pêşiya me ye. Ema di esas de dibêjin yanî şoreşa jinê Şoreşekî demdirêj e. Yanî kêlî bi kêlî digere hem bi xwe re tekoşîn bikî hem jî li sîstema hemberî xwe re tekoşîn bikî ku em bawer in ku bi vî avayî em bikaribin ew şoreşa civakî înşa bikin. Yanî bi rastî jî dema ku em bi giştî wan nirxandina guhdar dikin em digihîjin wê encamê ku yanî sîstema kapîtalîzm jî di ferqa vê rewşa hem aliyê xwezayiya jin hem aliyê civakîbûyîna jin ku lazim e destpêkê ew bê hedefgirtin ku giştî civakê bikaribe bixe bin zext û bixe bin xizmeta siyasetên xwe. Em gelek spasiya we dikin ku hûn tevlî bernameya me bûn û we van her çar operasyonên ku li ser jin hatine meşandin we ji me re ronî kirin. Em gelek spas dikin. Ez jî ji we spas dikim. Guhdarvanên hêja bi wî rengî em gaştin dawiya xeleka xwe heya xelekek dîtir bimînin di nava xweşiyê de.